Enqere, rojeka pir civîn û hevdîtin birêve bir. Barzanî jî hejmareka hevdîtine li gel berpirsên bilindên Tirkiye encam da. Li gel germiya gotûbêjan, Tirkiye operasyoneka serbazî bo ser Cerablusê di nava xaka Sûriye de encam da. Kobûnewey zor giring wan hebû legel birêz xwedî cenabî Serokkomar û cenabî Reîswezara û çendîn berpirsîtirî dewletê Tirkiye. Iste katekî hestiyar e. Basî peywendî duqolî wan kir li warî aborî, siyasî. Barzanî bê vî awayî behsa civînên xwe li gel berpirsên bilindê Tirkiye kir û gotî, Lefatîne li gel Tirkiye ku bi çi awa harîkar bin di rûbirûbûna DAIŞ de, çunku guherînên mezin bi rê ve ne deverê de. Wekû Barzanî ragihandî, qutabxaneyên ser bi Fethullah Gulen, rêberê Rêxirawa Xizmet li Herêma Kurdistanê, mijareka din a civînan bû û lefatîne li ser wê yekê ku çareseriya qutabxanan bi awayekî bikin ku ziyanê bi qutabiyên herêmê negihîne. Li destpêka şerê DAIŞ li Iraqê wate li dehê Huzeyrana sala 2014 û heya niha Barzanî û berpirsên Tirkiye li Hewlêr û Enqere neh caran hevdîtin li gel hevdu encam dayne. Lê li dehê Huzeyrana sala 2014 û heya niha Barzanî çar caran seredana welatê Tirkiye kiriye û pênc caran jî li Hewlêrê li gel berpirsên Tirkiye civiyaye û seredanê Barzanî bo Tirkiye bê vî awayî bûn. Yekem seredana Barzanî bo Tirkiye di wî heyamî de li 14 heft 2014 bû. Li Enqere digel Ehmed Davutoglu wezîrê derveyê wî demî yê Tirkiye û berpirsên bilindên din ên wî welatî civiya. Duem seredana Barzanî bo Tirkiye li dehê 11 sala 2015 û li gel berpirsên bilindên wî welatî civiya. Li dawiya sala 2015 Barzanî seredana Tirkiye kir û digel Recep Tayyip Erdogan Serokkomar û Ehmed Davutoglu Serokwezîrên berê Tirkiye civiya. Dawî seredan jî 23 vê mehê bû li Enqere Barzanî zincîreka hevdîtina li gel mezina berpirsên Tirkiye encam da. Piştî êrişên DAIŞ li Iraqê ku pişt re metirsî bû ser herêmê dirûst bû, pênc caran berpirsên Tirkiye seredana Hewlêrê kirin û digel Barzanî de civiyan. Lê hevdîtinên Barzanî li Hewlêrê digel berpirsên Tirkiye li ser astê Serokatiya Komar û Serokatiya Civata Wezîrên Tirkiye nebû. Yekem hevdîtina Barzanî di wî heyamî de li 5 3 2015 bû li Hewlêrê li gel Îsmet Yilmaz Wezîrê Berevaniya Tirkiye civiya. Duem civîna Barzanî li Hewlêrê digel berpirsên Tirkiye bû li 12 3 2015 bû li gel Freydûn Oxlu şûnkarê Wezîrê Dervê Tirkiye bû. Sêyem dîdara Barzanî li Hewlêrê li 29 heft 2015 bû her li gel Freydûn Oxlu bû li wî demî wekû cêgirê Wezîrê Dervê Tirkiye bû. Çorem civîna Barzanî li Hewlêrê li çarê 11 2015 bû careka din gel Freydûn Oxlu li bi sîfeta Wezîrê Dervê Tirkiye. Dawî hevdîtina Barzanî digel berpirsên Tirkiye li Hewlêrê li 28 çar 2016 bû li gel Cevdet Yilmaz Wezîrê Geşekirina Tirkiye bû. Hayda biraz iyi.